Berahiyê em bi navê Rêveberiya Nahya Trîş û Kargêriya Qeza Şêxan spasî û pêzanînin xwe arasteyî Dezgahê Xêrxwaziyê Barzanî dikeyin. Destxweşiyê lê dikeyin ji bo şîndestên wan ku diyar in di hemî biyavekî de li xizmetkirina hewlatiyan li vê deverê wekû her devereka dî bêyî ciyawaziya ol û netewe û hîç ciyawaziyeka dîtir. Ev rûke jî wekû hing zanin em amadeyî ne li gundê Mixara ji bo vekirina projeyê nîjenkirina Qutabxana gundê Mixara û sê qutabxanên dîtir sinorê qeza Şêxan ku hatîne nîjenkirin ji layê Dezgahê Xêrxwaziyê Barzanî ve, bêguman ku ev e gaveka serkeftî ye bo hindê em bişên baştir xizmeta qutabiyan bikeyin û astê zanist û zanînê pê berz keyne ve çunke avahî esas e, binema ye bo hindê Xwendineka baş tê ve bihête xwendin, xizmeteka baş pêşkêşî qutabiyan bîtin wek hûn dibînin eve ev qutabxane maweyekî dirêj bû hatiye avakirin ji kar ketibû wekû pêtivî hejî prosa xwendinê û perwerdê nebûye tê ve bi hindê jî proje ev qutabxane ji layê Dezgahê Xêrxwaziyê Barzanî ve ev rûke hatiye nîjenkirin bi şêweyekî baş û serdemane destxweşiyê lê dikeyin hêvîxwazîn berdewam bin ser van karên xêrxwazî. Taybet kertê perwerdê de ku me hejmareyeka zor ya kêmasiyan kertê perwerdê li ser astê qeza Şêxan hemî heye. Sekterê perwerdeyê yekê ji wan sektera ye ku em wekû Dezgehê Xêrxwazî Barzanî hel destpêka damezrandina Dezgehê Barzanî me kar ser kiriye. Em şiyayîne vî maweyê borî heta nû ke me çendîn qutabxane avedan kirîne her dîsan hejmareka qutabxana me nûjen kiriye. Her dîsan salane pêdawîstiyên qutabî em dabîn keyn û dabeş keyn ser qutabxanên Herêma Kurdistanê nava kempa û derveyê kempa. Bo ev sala me projeyek hebûye ew ê jî projeyê nûjenkirina 200 qutabxana li ser astê Herêma Kurdistanê. Li sinorê perwerda Xeza Şêxan çar qutabxana bo me hat bîne destnîşankirin ji layê Rêveberiya Perwerdê. Ev qutabxane me nûjen kirîne û kar bi dawî hatiye. Ev rûke dê ev qutabxane hêne radestkirin bo Rêveberiya Perwerda Şêxan. Hîviya me ew e me şiyawîtin xizmeta vê deverê bikeyn û ev xizme ev karê me yê nûjenkirina qutabxana bibîte derfetek bo yekê ku astê xwendinê li devera Şêxan bihête berzkirin.